Elmaz Rûmî Hevseroka Desteya Ekolojî ya Kantonê Firatê. Ji xwe wekî ku tê zanîn dagirkeriya dewleta Tirk di sala 2018 de di hejdeyê meha Azarê de êrîşeke hovane li ser kantona Efrînê de anî hat. Bi rastî jî yanî piştî ku berxwedaneke herî mezin li kantona Efrînê di halê şervanên YPG û YPJ'ê de û gelê Efrînê de hate kirin lê bi Bi gorî sîlehên hana herî giran, bi top û teyarê hana herî giran êrîşî ser bajarê Efrînê kirin. Ji xwe bi wî rengî bi qetil'amên hana herî mezin, bi îşkenceyên hana herî giran Efrîn dagir kirin. Lê bi rastî jî ev çend sal bûne destpêka dema ku Efrîn hate dagirkirin heta roja hîro îşkenceyên hana herî mezin di hundir Efrînê de tê kirine. Bûyerên hana herî qirêj, destdirêjiyên hana ku nayê qebûlkirin bi rastî jî li ser gelê Efrînê de komkujiyên hana herî mezin diqewimînin. Bi rastî jî ew hêzên çeteyê girêdayî dewleta Tirk ye ku dewleta Tirk piştgiriya wan dike. Ji xwe ku dema derbasî Efrînê bûn xwestin ku Efrînê ji bin de xera bikin. Xwestin ku gelê Efrînê tune bikin. Xwestin ku êrîşên hane herî mezin derheqê gel de bikin. Neheqiyên hane ê ku di însaniyetê de nayê qebûlkirin derheqê gelê Efrînê bikin. Ev bûyerên hane herî giran, bûyerên hane herî qirêj li ser gelê Efrînê de kirin. Lê ev ya gişkî têra wan nekir yanî gelê Efrînê neçar ma koçber bû. Bi hezaran gelê Efrînê niha di di rewşên hanê herî zehmet de, di koçberiyên hanê herî zehmet de, di çadiran de jiyan dikine. Lê carekê dîne hêvî û vegera wan li li ser bajarê wan e ku çawa carekê dîne vegerine Efrînê û li ser warê xwe û bi taybetî jî piştî ku Efrîn dagir kirin me got yanî ji 2018 de heta roja hîro dewleta Tirk û çeteyên wê bi rastî jî êrîşên hane herî giran li ser tebîeta Efrînê kirin, li ser xwezaya Efrînê kirin. Xwezaya hane Efrînê bi rastî jî ya ku Efrîn tê de dihate naskirin, ya ku bav û kalên Efrînê ku xizmeteke hane herî giran di destpêka jiyana xwe de li wê derkê dikirin. Lê çawa ku ev darên hane biçûk diçandin heta roja hîro, bi rastî jî ew dar û berên Efrînê, ew keşînkayê Efrînê ku bi xizmeteke bi bav û kalê Efrînê, zarokên Efrînê xwedî dikirin, xizmet dikirin. Lê bi rastî jî dewleteke wek dewleta Tirk û wek hêzên hêzên çekdar yê girêdayî girêdayî dewleta Tirk ji xwe ketine nav û bi vî rengî yanî dar qutkirin, dar şewitandin, îşkenceyên hane herî mezin li hember mirovan ne bes e, têra wan nekir, hîcarê ji berî xwedana tebîeta Efrînê, berî xwedana xwezeya Efrînê li wê derkê jî xerabûneke herî mezin çêdikin. Bi rastî jî tebîet xwezayî di her cihî de muhim e. Derek dereke ku em bêjin tebîetê xwe dar û ber tê de tune bi ji xwe ew dera yanî xweş naxewinê. Lê lê tebîeta Efrînê û bajarê Efrînê gundewarên Efrînê ji xwe bi şînkaya xwe bi dar û berê xwe hane ê ku di salan de xizmet kirine tê dihate naskirin pê xweşiya xwe di nava civakê de dihate naskirin çiqasî şînkaya xwe û xweşbûna xwe ji bûna gel û ji bûna civakê. Lê bi rastî jî dewleta Tirk û çeteyên wê hîro em dibînine ku li wê derkê xerabûneke herî mezin çêdikine. Dema ku di Efrîn dagir kirin heta roja hîro 21 milyon û 500 hezar dar heta roja hîro em bînine qut kirine û qut kirine bes e. Niha jî ev bû demeke hî carê berî dane ku çawa xwezaya Efrînê bişewîtin. Ku çayê Efrîna hane rengîn Efrîna hane ku bi keskayê xwe dihate naskirin. Hîro dewleta Tirk careke dînê bi destên çeteyên hane qirêj li wê derkê daran dişewîtine. Hejmarek darî hanî herî mezin em bêjin li wê derkê dihat tê şewitandine. Bi rastî jî berî ku Efrîn were dagirkirin darên xwe hane ku pê dihatine naskirin. Bi rastî jî bi taybetî darên kerezê yê ku li wê derkê dihatine naskirin bi hejmarên xwe hane herî herî mezin. Hîro jî lê gor agahiyên ku dest me de hîro jî mesele ew darana hatine tunekirine. Ew darên fewakê, darên hana ku rastî jî gel debara jiyana xwe li ser dikir. Hîro em dinêrine î hatî qutkirin û î niha jî tê şewitandin. Lê mexabin ev ya jî li pêş çavên tevahî cîhanê bûyerên vî rengî, bûyerên hana derheqî ne tenê însana de derheqî tebîetê de derheqî xwezayî de tê kirin. Careke din e bi destî dewletê Tirk û destên çeteyên we Lê rastî jî bê ku mafê mirovan, bê ku kesên hana para kesên hana niqaş û nav xwe dikin, parastina parastina gelan dikin yan mafên mirovan diparêzin. diparêzin, mafê xwezayê diparêzin lê hîro jî her kesek bêdeng e. Lê bi rastî jî ev ya jî tu carî nayê qebûlkirin. Lê gelê Efrînê jî di heta rojên hîro gelê hanî ku bi rastî jî neçar man di erdê xwe de bimînin, di milkê xwe de bimînin, dev ji warê xwe bernedin. 2018 de heta roja hîro em dibînin îşkenceyên hane derheqî we gelan de tên, komkujiyên hane tên, rivandinên tên, însanên hane ku wan kesên hane ku rastî jî xwedî xizmeta erdê xwe dikin di nava erdê de însan nava we erdan de xwedî erdan dikujin tenê ji bo ku rastî jî xwe li wê derkê îsbat bikin ji bo ku bê em hene tirsekê di hundirî wî gelî kin. Komkujiyên hanê herî qirêj dikin. Bi rastî jî me got yanî gelê hanê ku heta roja hîro li wê derkê jiyan dike bi taybetî jin yê ku rastî jî em dizanin yê ku xwedî li xweza derdikeve yê ku rastî jî bîtir xweza diparêze em bêjin jin in. Di heta roja hîro jî kesên hane ku di wê derkê de me got mayî kesên ku parastina wa erdana dike wa darana dike ji xwe yanî di nirxandinê wa de di gotinê wan de demê ku êşigê xwe tîne ser ziman demê ku xwe Tiştên hundirî xwe de dixwazin bêjin. Yanî bi vî rengî dibêjin, divê zarokê me û dar wekî hev e. Ji ber ku çawa me xizmetî zarokê xwe kiriye, me xizmetî va darana jî kiriye. Lê hîro demê ku darek tê birîn, yanî ji hundirî wan tê şewitandin, kezebê wan tê şewitandin. Ev ya jî tiştekî hanê ku bi rastî jî ne însan qebûl dike û ne kesek qebûl dike. Ji bona vê yekê jî yanî destdirêjiyên hanek qirêj ku li ser wê derkê têne kirin, Gerese em jî wek wek gel, wek bi taybetî gelê Kurd çawa kanibin piştgirî bikin, çawa kanibin careke dînê li xwedî li gelê Efrînê derkevin ji bo ku em kanibin îşkenciyên dewleta Tirk, êrîşên dewleta Tirk ku li ser însanan û li ser xwezayê careke dînê em kanibin têk bibin. Gerese în em em hevdu temam bikin, em berxwedaneke herî mezin bikin ji bo ku em neyîlin gelê Efrînê hate çewtandin, gelê Efrînê hate talankirin. Niha jî xwezaya xwe tê talankirine ku em kanibin pêşî lê lê bigirin û careke dînê neylên dewleta Tirk hîn destdirêjîn li ser xwezaya Efrînê û tevahî Bakur û Rojhilatê Sûriyê bike.